Rewşa girtiyên nexweş demek dirêje di Rojava Tirkiyeyê de ye û malbatên girtiyên Kurd ên nexweşî ji 16 mijdarê vir de li Baroya Amedê çalakiya xwe ya bi navê edaletê didomînin. Ev malbat heftê carek ji bo balê bidin ser rewşa nexweşan û çalakiyê diçin pêş girtîgeha tîpa D ya Diyarbekirê ku li wê derê girtiyên siyasî dimînin. Hêjayê gotineye ku di nav sê mehan piştî çalakiya malbatan 10 girtiyên nexweş li girtîgehan mirin. Dexwaza van malbatan jî ew e girtiyên ku rewşa wan giran e li mala xwe werin dermankirin lê heta niha bersivek fermî ji bo dexwaza wan nehatiye girtin. Dema ku malbat çû pêş girtîgehê dora wan ev car jî ji aliyê polîsan hate girtin. Malbatên çalakvan dexwazên xwe bi daxuyaniyê Kurd wiha anîn ziman. Tediyê hûn hatine dora me çembel girtine nahêlin werin bame jî. Wala em vastad û şeş roy me em nobeta edaletê dane em edaletê dixwazin, em barişê dixwazin, em wekeviyê dixwazin, em îsanetiyê xuşk û biratiyê em dixwazin. Em îro dibên bira baskî, şiddet, serserê zargê me tune be, bira zargê me bin nexweşxanê tedawî bikin, bira îfazê zargê me neşewtînin, êvar dibe bawe nakin şebex dibe, şebex dibe bawe nakin êvar bibe. Em bên gelo ecêba cavabê zargê me nehatin, gelo cenazê zargê me semeda nehatin. Em vê şiddetê baskî serserê zargê xwe qebûl nakin. Yeka weka xatiya min e qelb di pîlê wê daye emeliyatgiriye ew sed roj di nobeta edaletê da wane emeliyatgiriye li malê ye. Ew ka xweşan de dîlekça xweşan de dîlekça wê red kirine. We 4 salat wê nedîtiye Ehmed Qulaqan. Nedîtiye, kurê xwe nedîtiye. Yeka weka amojda min e 4 sal qediya Osman Qelawiz kurê apê min e wan nedîtine. Em dibên bira baskî, şiddet, serserê wan tune be, bibin wan tedawî bikin, bira îfazê wan neşewtînin. Banga min Cumhurbaşkanî re heye, ji Edalet Bakanî re heye, evî tiştî qebûl nakin bira dengê me bibîzin. Rêveberê Federasyona Komerên Malbatên Girtiyan Yusuf Çakas jî destnîşan kir her cara ku dixwazin daxuyanî bidin çalakiya wan tê astenkirin û wekî ku sûcdar bin tê nîşandan. Wî got ew ji bo dengê girtiyan biginin raya giştî li vê deran e û malbat tu sûcek nekirine. Mafek rewa ye ew jiyanê diparêzin. Birêz Çakas wiha dewam kir. Bizim de beklentimiz açıkçası son görüşmelerimizde de ilettik. Min divê hevdîtinê da gotibû divê tu kesek astengê dernexî pêş daxuyaniyên malbatan. Di aliyê hiqûqî da polîs dikarin li dûr bisekinin lê nakin û tên dûr digerin. Em dubare dikin malbat ne ji bo aloziyan derxin li verin ew ji bo dengê zarokên xwe derxin tên û dixwazin girtiyên nexweş werin berdan û ev daxwazeka hiqûqî û insaniye. Malbatên girtiyên nexweş çalakiya xwe ya edaletê li Baroya Amedê didomînin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.